Silav roj baş, evar baş hevanno, hevîdikim û tev başin, selametin. Îro em du kesin, hevalê me Ronî Riha-Bedran Dere. Bi giraniyê me behsa Rojavayê Kurdistanê bikin, kara ew ji ber bê ku derê ve diçe, me gotiye Rojavayê Kurdistanê û Şam li hev nakin, yani biviya we naçe. Em jî li gorî xwe çend pêşniyazan bikin. Ji vir û pêve ji bo ku Kurd û Ereb bikaribin bi hev re bijîn, merov çawa dikare meselê xwe dayîne ser masê jê re çareseriyekê bibîne. Eger merov nikaribe çareserî bibîne, eger Ereb îsrar bikin diya xwe de, yan jî ew koma ku aniha darbe kiriye li Şamê li ser hukme. Eger şertê Kurdan neyne cî gelo Kurd di wê astê de ne ku bikaribin cihê bibin, bikaribin li welatê xwe bibin xwedî îrade. Wana girîngin berî ku em dest pê bikin Ronî bi xêr hatî, merheba. نام خیری دان سلاف جبوته و جبو حوالین ما کسی ما تماشا دکن. Malatya ava. Berî ku em dest bi bernameyê bikin, ez dixwazim bînim bîre hevala ku hozan marûf vegeriya ser sahnê piştî salan cara yekem e li Parîsê derdikeve konserekê dide bi qasî 2 saetan. Sırf dengbêjî ye. Ji xwe Ronî tu jî ji dengbêjî pir hez dikî. 23 mehê eger îmkanê me hebe ez biçim tevlî bibim pir xweş dibe. Tu jî bixwazî keremke. Teatr li Republik Bulvar عربی هر فرمو بری بیجی الکویه نام نشان الکویه کسان Harika. تماشا. تمام. Harika. يعني تب عربي هر سديسة الزوارة مجبرج أوزان معروف الغوري من دبيتش شاگرد رسوية نه شاگردوية رسوية Bastı. و از ستراني وينا حمي تماشا لكم والغوري من دنگ بيجي دبي چاوي چاندي وي كونه چاندي هند پاريز جوانا یک حوجه جنهادا مروف خاطري ويزانه به و جي شيار به و جي هايدار به و هر اللي بداري که ستراني وي از تم اللي بداري لك Raste Malatya ava eger ez bi Erebê biçim em bi hev re biçim baştir e. Niha em derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Li wê derê ev bû 4 car, vê bînim ser ekranê, ev bû 4 car tabeleya ku Rêveberiya Şamê datîne ser avahiya dadmendiyê, yani Edalet Sarayê, qesra dadmendiyê ya Hesekê. 4 cara ciwanê me diçin radikin çima ji ber ku Kurdî tê de tune ye. Vana ısrar dikin tabelayan bikin Erebî. Navê bajar û navê gundan jî dikin Erebî. Pir tişta diguherînin. Ciwanê me jî diya xwe de ısrar dikin. Lê ya balkêş çapemeniya me, medya me cî nade van bijara. Rêveberê me yê Rojavayê Kurdistanê bêdengin. Ê ku deng derdixin jî dawa sükunetê dikin, banga sükunetê dikin. Hin kes, hin rêveber vê yekî wekî provokasyon pênasê dikin. Dibêjin yeketiya Kurd û Ereban heye, aman aman xirab nekin, mesele pir nazik e. وەکو هەن دەبینن ئارمەیە یا گۆ دۆ ئێواری دانیبوون لەسەر کۆشکا دادوەریە یا گۆتەنێ bi zimanê عەرەبî هاتە nîvsandin لەسەر کۆشکا دادوەریە lê bajarê Hesekê ciwanên bajarê Hesekê qebûl nekirin û careke din wek hûn dibînin anîn xwarê ew dibêjin nabe û qebûl nabe ku zimanê Kurdî jê bêrakirin. بله وگو ودی براستی اف چند روزن گو یعنی نرابوزیبونه که گلکی مزن دیار دبل باجار حسکی پشتی گو آرمیا تابلویا کوشکا دادوریه لباجار حسکی تنی به زمان عربی و انگلیزی دانی بو نهات قبول کرن ها ترا کرن جار کدن زمان انگلیزی جرا کرن زمان عربی دانین بگو زمان کردی دینن نها و او قارما جارك دن هات خواري جوانين باجاري حسكي قبول نكرم
ادی لسر دیوار کوشکا دادوریه جی دانینه از کردم از کردستانم باچون قبول ناکن باچون قبول ناکن ام قبول ناکی چی ما زمانه کردی دانینن بجه کردستان او دبیجن چمال سر آخا ما زمان ما تنبه ام قبول ناکن لسر دیواران ایدی تی دانین کردستان روجاوا کردستان کردستان Mesele ev ya hakikaten aklı mirovan sekine. Çewa çedbe pişti deselatariye ki 14 salan merov çewa ciwane xwe dixevi halî ku biçin ser diwaran binivîsînin Kurdistan ez Kurdim. Yani em hemî jê dibin ji nûva em diçin serî ji serî ve em digirin tên em weke komên marjinal tevdigerin li nava welatê xwe. Ronî çi ket serê te çi jî fehm kir em çima ketin vî halî? Yani destpêkên hat tiştê ji wê derê hatiye danîn yani ji wê koşka dadveriyê hatiye danîn çi ye? Bi Kurdî hatiye nivîsandin Komara Erebî ya Sûriyê ne? Parêzgeha Hesekê koşka dadveriyê. Lê bimîne wê biçibe lê nemîne wê biçibe li goreyî min yani tiştê li wê derê hatiye nivîsandin ev jî em bi vê razî dibin lê vê jî ji me re zêde dibîne ev çi ye zimanê yani TRT 6 a niha tu dî em çawa Kurd em kesî em TRT 6 muhatap nagire ne propaganda dewleta xwe bi zimanê Kurdî dike propaganda TRT 1 ya dewleta Türk televizyona wê yekemîn ya dewletê bi zimanê Kurdî dike bike wê çibe li gorê min neke wê çibe yani tiştê ji wê derê pankarta ji wê derê dibe çi ew ablema ji wê derê hatiye danîn çi ye sembola Sûriyeye yani Komara Erebî ya Sûriyê parêzgeha Hesekê koşka dadweriyê Komara Erebî ya Sûriyê bimîne lê wê çibe nemîne lê çibe lê belê em hewce objektif bin Ana em xwe nexapîne çünkü li Rojavayê Kurdistanê tiştê hat serê me ji ber ku em ne objektif bûn lema em ketin vî halî em çima ne objektif bûn yanî te dî du cure xewn hene xewn bi şevê tu radikeve şûna tu dibîne wî jarê hinek jî carna bi rojê tu ama radikeve serê xwe datîne tu xewnekekê dibîne dibe çi xewna bi roj xewna nîvrojê xewneke bê bingehe xewneke bê bingehe û zaten Velhasıl Rojavayê Kurdistanê ji ber ku em ne objektif bûn ev 14 sale xewnekeke nîvroj navê rojê me xewnekeke wisa 14 sala jiya îjarê niha çi ye hewce ye em objektif be niha Rojavayê Kurdistanê yani bixwe zemaviya weke dibe çi di nav nenûkê de bî ziman min gelek jar digotina Rojavayê Kurdistanê da weke rojnamegerekî rojnamevanekî min îsrar dikir ez gelek cara jî hatim şiarkirin jî hinek dostên hevalan da yan kesên dibe çi ez ceman dişolîm na ew der ne Rojavayê Kurdistanê ew der Kuzey Doğu Sûriyê ye Kurd li wê derê tenê nemirine xelkê biyanî jî hatine nizanî kîjan dewleta hatine lêmirine ew derê dî ne Rojavayê Kurdistanê ye dema me digot Rojavayê Kurdistanê ne hinek dosta hevalê me me digot jî yaw me bêj Rojavayê Kurdistanê tu pir mijadperest e îjarê niha em dibînin dibê çi ew çû êdî rastî ne Rojavayê Kurdistanê ye yani bi hewakî fermî yani rastî bûye dibe çi Kuzey Doğu Sûriye lê em niha beve dibîne hinek kes hinekî dî nû ve îsrar dikin Rojavayê Kurdistanê bavê min ev 14 sala wexta derfetê me hebû mekanî bo ew der rastî bigre Rojavayê Kurdistanê li gorey wê me hespê xwe bilezanda bajrota dibe çi meş ba meş lotik ba lotik çargafî ba çargafî em hespê xwe bilezanda belkî ro rewş bihata guhertin lê em bidin meveya dalyakî min gotiya gerek em objektif bin ez dixwazim mamoste bêgotinê bi tek hevokê bidin te tiştê tu di qada şer da ya tu di qada şer da wenda bike tu di aştiyê da hewkane parsta wê bike velhasıl niha Rojavayê Kurdistanê di qada şer da û şerekî neyî merdane jî yani bi şerekî Kurd hatin xapandin Kurda Kurd xapandin Kurda xwe xapandin xewneke bi navê rojê diha dîtin di qada şer da li Rojavayê Kurdistanê hatiye wenda kirin em hevdin nexapînin
لوی دری لما ناری ببرین روجوای کردستانی او جی نکانه وک گل را ببیجنا وی چاقی دی بیچه گلی کرد وی دری را وی بقرقرنه کنه را دسا روب میه yani hinek tiş deregma deste mederket tiştê herî girîngîroçiya Rojavayê Kurdistanê gel bê strandin bi qirkinê re rûbirû nemîne bi hewakî kanîba zimanên Kurdî dibe çebiba zimanê perwerdê li Rojavayê Kurdistanê li herêmê Kurdiya dijî biba zimanekî serdest û her wiha Kurd kanibe vegerin serê kaniyê û ciyê Kurd jî hatine qewtandin Efrînê demografî me biparasta li goreyê min îro tiştê Kurd bikin ev e wekî din şowên mezin em nikan îro Rojavayê Kurdistanê bike ya min digot Rojavayê Kurdistanê hinek dost hevala jî digot Xuzey Doğu Sûriye em li wê derê dema tedqiqata şer da wan nabike li wê derê îro nikanin hespê xwe bilerzîne û şowê mezin bike rêvebirên Rojavayê Kurdistanê ez wan fam dikim ez zanim ew çi êşê dijîn te rewşa Bakurê Kurdistanê û ya Rojava hinek muqayese kir lê divê me bizanim el Bakurê Kurdistanê çi were bi destxistin destskeftiye yani ava bûna TRT 6 jî TRT Kurdî jî çi bibe bi zimanê Kurdî jî were xaftin ev gavek biçûk be jî serkeftina tekûşînê ye vaya çünkü em di rewşekî pir zehmet de hatine heta îro li Bakurê Kurdistanê lê Rojava tam berûva jî ye em hatibûn ber dewletbûnê em hatibûn ber serxwebûnê em niha şûn ve diçin yani li Bakur em pêş ve diçin ji ber ku destkeftiyên me tune ne li Bakurê Kurdistanê li Rojava destkeftiyên me hebûn aniha em wana ji dest didin gav bi gav şûn ve diçin niha helbesta rêvebirên me Rojavayê Kurdistanê dervê resmiyetê em dizanin ku hemû rêvebirên me Rojavayê Kurdistanê bê şik û şüphe mîna me difikirin yani dixwazin milletê Kurd li wê derê azad be, serbixwe be, Kurdî bibe zimanê dewleta Kurdistanê veya şüpha bütune ye. Lê çima bêdengin, çima newêrin, çima tirsonek tevdigerin. Mesele ew e. Aniha dewleta Şamê çawa radibe tabelayekî dixebin çengê xwe tîne tabeleya Kurdî radike û tabeleya Erebî datîne wê derê û hevalê me ê qesedê jî lê temaşe dikin asayîş lê temaşe dike wana hemî problemin herî kêm 15-20 medya û çapemeniya me heye weke sazî ew hemî bêdengin ez îro ketim hemiya min lê temaşe kir ka di derbarê vê meselê de kî çi dibêje heqeten televîzyonek malperek rojnameyek ku wisa wêrekî bibêje ya ev çi hale em ketine navê vê pirsê bipirse jî bes e ev çi hale em li nav dane ev çi rûreşî em ketine navê çawa mümkün e gencên me ciwanên me piştî vê saetê da ketine kolanan yani em xortên xwe mecbûr dikin biçin wê tabeleyê dayînin û asayîş li wê derê weke bekçî sekîniyê bekçiyê pergalê veya mirovan aciz dike weke dîmen mirovan aciz dike rêzdar Foza Yusuf daxife ji rêvebirên PYD di koma Kurdî ya diyalogê de jî cih digir niha ew koma Kurdî ya diyalogê jî tune ye bi Şamê re yani hemî çû pir şermokî daxife yani newêre tiştekî bibêje sîpan hemû vê yekê bi qasî ku min jê fehm kir weke provokasyon pê nasê dike divê me û milletê me Ereb neynin emberî ev rewşekî bivîya we yani helbesta rêvebirê me tu çi mane didî yani Aldar Xelîl çi dibêje tiştek nabêje piraniya rêvebirên me binêr rêvebirên me min hew dibêje min hew Aldar Xelîl merak kir yani min tiştekî dereqî wî de min nebîstiye min neftiye ez nizanim sadece merak kir yani normal li dervê resmiyetê diyaloga me bi hin rêvebirên Rojavayê Kurdistanê re heye wekê me difikirin yani dibêjin pêvajo hesas e lê bi vî şiklî nameşe herkes wisa dibêje min telefonê çend hevalan kiriye rewş pir hesas e bi vî şiklî nameşe me destkeftê xwe ji dest dane û dibê yani em hinek bêçare ne
hem em nikarin xwe ji şer re hazir bikin, hem em nikarin xwe ji serhildanekî topyekûn re hazir bikin, ne jî em dikarin bang li miletê me yê Bakurê Kurdistanê bikin ji bo xwedî li Rojava derbikeve. Yani çima pêvajoya Bakurê Kurdistanê jî asteng e. Zirar li wê derê jî dikeve. Nasibê disibe milletê me topyekûn rabe serpiya Başûr, Rojava, Bakur bibêjin ya ev çeteyên li Şamê çi dixwazin ya? Ya bes tiştek wê kiriya. Ya ji Rojava bicihnin min derkevin em petrola xwe jî nadin we, em tiştekî jî nadin we. Eger rewşekî wisa çêbibe pêvajoya Bakur jî dikeve xeteriyê em tev dikevin zorê. Ez bawer dikim hinekî nav hev ketiye biya weke çi dibêjin êdî Kurdiya wê heye tune nizanim biya weke porê ereba em ji nav dernakevin. Halbuki normal Gincoli wî hev ginciliye. Eyvallahi wisa biye. Yani em jî li gorî imkanê xwe tenê ji nîqaşê re vedikin. Elbet çareyekî, dermanekî, reçeteyekî di destê me de tune ye. Ê te ji destê te hat te çû şer kir ji bo kovanî tu hatî. Ama ew qas. Ana tu nikarî tiştekî bikî. Yani çi ji destê me tê, çi ji destê milletê me tê, heqeten çare çi ye? Me rû çi dikare bike? Ez zanim çare çi ye maste. Hevan hûn jî binivîsînin, çare çi ye hûn jî binivîsînin. Rewşeke Kurd dibe çi yani rewşeke giran ra rewşeke xeter ra rû birûmaye. Te got ya yani ji bo pêvajoya Virdaya wê da dibe çi li Bakurê Kurdistanê jî yani ne Rojava kesek vê rîskê kanin bigire bangawaziyekê bike li Bakurê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê. û welhasıl yani em bibêjin bangawazî kirin û gel rabû. Yani gelê çend cara rabe niha gel wê çend cara rabe gel rabe jî çareserî nîne. Niha di vê derê da dibe çi pirsgirêk çi ye anha me tu fehm bikin tiştê tu di qada şer da wenda bike tu li ser masteya aşîtiyê hewkanî parsek tiya wê bike aşîtî nîne. Tu şert û mercên yê di şer da ser dikeve tu qebûl dike wekî din çara te nîne. Ha em çi dikin? Niha em jî eyn zaten vê dibîne. Yani li Rojavayê Kurdistanê nikane tiştekî bibêjin çünkü te di qada şer da wenda kiriye. Ez ne eybe han di qada şer da wenda kirin dibe hinek hevalê me bibêjî ya Ronî çünkü ne eybe dema tu şer yani zaten yê şer dike di qada şer da wenda kirin. Yê şer nakin tu tiştî de wenda nakin zaten wer wenda kirin sevaqê xwe yê şer nakin. Velhasıl wenda kirin ne eybe ama em dibêjin objektifin em vê realîtê vê rastiyê bibîne. Me di qada şer da wenda kir. Di qada şer da me ji ber polîtîkayên şaş ji ber xewn û xeyalên şaş yê ne aylî me bû bi hewakî hatibûn weke dibe çi menyakek dabûn pêş me û em me xewnekek gorta navê rojê xewnekek dibe çi bê bingeh didît li goreyê wê çardeh sala me xwe bi rê ve bir. Wexta me xwe li goreyê rastiya îro çardeh sala bi rê ve birima rewş îro cuda bû. Tu ji dibe çi Rojavayê Kurdistanê ji Heteşê ji Colanê bêhîstir bû. Hem di qada dîplomasiyê da hem de qada çek û ref da qada artêşê da di her hêlê da welhasıl nav Rojavayê Kurdistanê min got ya tiştekî kanibe îro bike nîne qediya ev Rojavayê Kurdistanê îro tek tiştê kanibe bike hewceyê xwe biparêze kanibe ziman bi hewakî hinekî zimanê xwe bike têke fermiyetekê tiştekî wisa bibe ama li Rojavayê Kurdistanê çi dest pê kiriye berî vê 14-15 sal berê rewş li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê çawa bû rewşa gelê Kurd çi bû rewşa gelê Kurd îro dîsa wisa ye. Ji niha da mesela em dibînin çalakiya dikin dibêjin na bira dibe çi ye peje yanî tevgera jin ya ki artêşa jin ya ki Rojavayê Kurdistanê bira ew jî qebûl bibe. Yani em hîn vê bangawaziyê dikin em vê bangawaziyê dikin a dijî bibêjim yek dijî bibêjim divan yani heta niha çiqas dîlgirtiyên Qesedê hatine berdan û çiqas şehîd ketine û hîn çiqas yê wendan e vê hejmêra bira yek derxe wê çaxê pêfam bike an wê fehm bibe ez çi dibêjim. Me şer di Raqayê da di Tabqayê da di Deyrê Zorê da di wê herêmê da me wenda kir. Em dibe çi Kurd pezekî bêşivan bû polîtîkayek wî ya rastiyê ya ki kanî îro bidîta tune bû tiştê hatibûn pêş Rojavayê Kurdistanê tiştê dibe çi
tiştên danîbûn pêş Mazlum Kobanî generalekî Kurdî em hemî pê serbilindin û ji rastiyê haydar e. Lê proje hatibû pêş Mazlum Kobanî hewkan yani va îşa hew xwaskan bata meşandin. Çünkü va proje zaten proje têkçûnê bû. Yani belli bû ji çarşemiyê da belli bû pênşem wê were. Diyar bu her tişt. Ve de kesî rehne nakim ya tiştê dixwazim em objektif bin, tespîtekê bikin. Rojavayê Kurdistanê ne ji bu hew pêvajoya vê dibe çi bu qurbana vê pêvajoya niha kir li Tirkiyeyê tê meşandin. Na Rojavayê Kurdistanê bu qurbana pêvajoya dibe çi yani ji 2014 da zaten velhasıl belli bu Rojavayê Kurdistanê diyar bu kadar Rojavayê Kurdistanê diyar bu ve çawa meşe. Mesele Kurd kanı be jivra û şunda xwe çawa dîsa amade bikin nehêlin qir bibin, nehêlin asîmle bibin, nehêlin demografya wê dibe çi bêguhertin da ku derfetekî din derkeve. Kurd mecburê derfetayê ancak destê xwe vegire xweda derfetekî din jî rabişîne ew jî wê çawa xweda din wê derkeve nihayê li Kurd wî derfeta jî bikarbîne wê dîsa wisa bibe Kurd li Musayê xwe li Nuhê xwe digerin hetanê Nuhê wî Musayê wî peyda nebe û riya azadiyê jî re veneke riya azadiyê jî çi ye hebûna gelê Kurd e hebûna dibe çi ernîgariya Kurd e Kurd û Kurdistan e wexta Kurd û Kurdistanê bixwaze zaten neyar wê mecbur bibin ve bibêjin heyran Kurd û Kurdistan ji te re ne lazim e tu bibêjî çima ji min re ne lazim e were min îkna bike wê bê ez zimanê te didim te mafê te êvê heye navê gundê te didim te navê bajarê te didim te wê çaxê tu bêjî serçavê min dibe çima tiştê tu teklîfê min ki makbûl e wexta Kurdiya min serbest be zanîngehê min hebe û nizanim çi û me biraqe ha ala te ha ala min navên bajarê min navên her tiştê min asîmlasyon nemîne û filan wexta tu Kurd û Kurdistanê nexwaze zaten deriyê İmralê ji bo çi vebû ji bo tirsa Kurd û Kurdistanê vebû dewleta Türk vakı rojlata navîn ihtimala Kurd û Kurdistanek ava bibe deriyê İmralê hat vekir ji tirsa İsraîl. Ez çi dibêjim dema xwesteka te Kurd û Kurdistan be armanca te Kurd û Kurdistan be gelek deriyê ji te re vebin. Lê wexta tu nexwaze tu derî ji te re venabe tu goreyê wê xwe amade nake welhasıl Rojavayê Kurdistanê ez vê jî bibêjim boy şaş famle be. Rêvebirên Rojavayê Kurdistanê berxwedêrin hemiya li ber xwe danin dibe çi di qada şer da li ber xwe danin li Çiyayê Kurdistanê li ber xwe danin hemî xwedî xîretin ama tiştekî wan zêde bikiran nema bû ji ber ge Rojavayê Kurdistanê xelkê Rojava bi rêve nedibir yani ruhê Rojavayê Kurdistanê bi rêve nedibir em vê bibîne proje kirdin bi hawa kîdin muhtemelen me hemiya digo belkî baş bû lê me dît ne wisa bû ne baş bû Rojavayê Kurdistanê bû qurbana Bakurê Kurdistanê em vê xweş zelal bibîne û hêvî dikim em bi hawa kî kanibin dibe çi li wê derê Rojava hebûna gelê Kurd bê parastin erdnîgariya wê bê parastin. Do ew berpirsyarê serokkomariya Sûriyê yê ji ew berpirsyarî yê ji entegrasyonê pir bawekî vekirî dibêje zimanê fermiyê Sûriyê tenê Erebî ye Kurdî û zimanê din wê werin qedexekirin di saziyên dewletê de lê ya ku balam dikişî tevî xelkê dikare bêje mesele ne ye helbesta saziyên me çapemeniyê pir balam dikişîne mesela di yekî de dibêje weke mizgînî dibide Kurdî li Sûriyê dibe zimanê netewî ne zimanê fermiya çima çünkü mêrik dibêje belkî heftê saetek 2 saat em dersên vebijêk di mektebe da bidin Kurdî veya şabûnekî dibe sebebê şabûnekî neva saziyê me de veya pir ecêb e çapemeniyê me çima ew qasa daket astêya xwe ew qasa daxist veya pir ecêb e ya din jî hêviya me çawa ku te bes kir ji pêvajiyê ew bû ku însanên me zirar nebînin ne însanên me zirar nebînin ne zirarên siyasî ne ji serkeftinê xwe ne destkeftiyê xwe lê me dît ku di encama vê pêvajiyê de Rojava çû Rojava ji dest çû
Anha wendaya herî mezin ya ve pêvajoyê ew e. Ji ber vê yekê em xemgîn bûn. Halbuki heta beriya Rojava me çi digot? Me digot ya pêvajoyê heta niha zirar nedaye me. Fayda wî tune be jî qenebe zerara wî tune ye. Ana heta niha. Hatta me من digot نقول Tirkiye من نقول mit got dewleta من Tirkiye نقول mit got dewleta Tirkiye ji Rojava hewiya ye êrişa Rojava nake ev salekê bi xêra pêvajoyê. Bi xêra pêvajoyê dron li ser serê Rojava nagerin, êriş nakin. Veya tiştekî baş e. Pêvajo ji me re heqeten faydê anî. Ana paşê me dawî de dît ku ya dron piçûk maye. Yani Rojava komple ji ber pêvajoyê me wenda kiriye. Çima dibêjim komple? Çünkü anha tiştekî heqeten nemaye. Maba me bigota em pê serbilind bana. Li cî ku perwerdeyî tune be, li cî ku însanên me, ciwanên me ana hêjî biçin bi qaçaxî li ser wan dîwaran Kurdistan binivîsînin û paşê jî revebirên Şamê ra binbêjin derheqê wan de em ê lêpirsîn bidin destpêkirin. Îro nûçeyekê din ketiye ajansa dibêjin li Reqayê, Tebqayê, Şamê dest pê kiriye însanên Kurd dixin bin çava, digirin, tujbarî dixin stûyê wana. Çima sebebî çi dibe bila bibe. Sibê du sibê dixwazin weke dîl, weke êsîr bikar bînin. Ji ber ku ana ew jî hîs dikin, îstixbarata dewleta Tirkiye heye li Rojava, ew jî hîs dikin ku li Rojavayê Kurdistanê rewş bi vî şiklî nameşe. İnsan, genç, mirovên di nava Qesedê de, mirovên di nava YPG de pir acizin bi şiklekî xwe hazir dikin. Yani xwe bi rêk û pêk dikin. Xwe rêxistinbûna xwe ji nû ve ava dikin. Ev jî dibe sebeb ku Şam jî tedbîrên xwe bigire. Ez wisa dibînim. Baş e. Niha di derbarê Başûrê Kurdistanê de li wê derê jî anha li Iraqê hikûmetekî nû ava dibe. Derbarê Rojava de eger tiştekî bê jî keremke em lê zêde dikin, em dikarin nekî basa Başûr jî bikin. Yani Iraq. ما مثلا Iraq. روجاوای کردستان روجاوای کردستان خواستم من دوستی کوتاه بگم یعنی ریبرین روجاوای کردستانی به تایبەت هنک کس yani işleri de mazlum Kobani generali Kürt ve her va hatta ni Fozla Yusuf em avcı yani işinen و ام زانن چیز دستی وان هاتیه کرنه و ام ارمان جوان زانن و ام زانش دستی که چی ده پاراستن چی ده پاستن beş nafal berwan ditewinim ez dixwazim kesê li me gudarî bikijî ji mazlum Kobanê da bigire û hettanî Fozla Yusuf em tev beş nafal ber bitewînin û li doy wan serbilind bin hemberî wan divê çi bi hezkirin û bi rêz bin tiştekî wan bikira nemabû ji destê wan derketibû tiştekî wan bikira nemabû velhasıl çünkü ez dibînim li ser navên Kurdên netewperest hinek êrişîn rêvebirên Rojavayê Kurdistanê dike ev neheqiye ev şaş e neyartan wê dixwaze xetayê wan dibe hebe dibe hewce bû kanî wan dibe çi serbixwe tev bigeriyana dibû hewce bû ama her yani nan Rojavayê Kurdistanê rewş çî û çawa wan tev hev zanin kêmafî hebû ne di kontrola heta mazlum Kobanê general mazlum çi em tev zanin Lêbelê hinek tişt carna ne destê me dizanin carna çî dibe Rojavayê Kurdistanê tiştekî dane di vê durumê da di vê rewşê da bike xwe amade bike û dîsal hemberî heta şêşer bike qediya ye Rojavayê Kurdistanê ancak bi vê hevana bi va çalekena va tiştana kanî bi tiştekî destê xwe xe yana ev entegrasyon roja ewlî me digot entegrasyon şaş e jarê demokratîk pêvekirin em dibêjin selamu aleykim ji dibêjina selamu aleykim ne doğrî bira demokratîk selamu aleykim be velhasıl yani bi demokratîkê tu nikane dibe çi rastiya entegrasyonê biguhere ji Rojavayê Kurdistanê entegrasyon hat xwestin sedema entegrasyonê ne ji bo Bakurê Kurdistanê zaten Bakurê Kurdistanê zaten entegre bûye ji bo Rojavayê Kurdistanê bû velhasıl ji bo cîhana Kurtevî bû hem ji bo hemî cîhana Kurtevî bû ama taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê bû velhasıl proja entegrasyonê hat ne jinohada dibe çi vê projeyê xwe spar Rojavayê Kurdistanê ev 14 salin zaten kêm zêde ev proje devrê dabû Rojavayê Kurdistanê tiştekî kanî bû bikira nemabû tu nebû
و ريبري وين جي مهتم دبيتش باور كم قيوجي نها قصيدة خدي هيز وشارب وخرط والحاصل نهارم شكل كوسا تشيبو تشتي كم كانوا بك بالمية دمست تباستا یه پجی کرد دو بردف که یه پجی تبلی آدم کارا چوبان بو مجی لیگودار کرد لیوی دری ده کیماسی چیه باسا ملت کرد ناکه دبی ام دخوازن هبونا جنه بدومه یا هبونا جنه ویتن بدومه مثلا نه اوه yani jin di biryaran da cih bigire ya cih ku Kurd di biryaran da cih negrin cih ku hebuna Kurdan lê tune be hebuna jinê hebe çi tune be çi yani henekî balkêş ez bar dikim ji perspektîvekî hinekî cuda vel meselê dinêrin ev yani min bi xwe fehm nekir ya din jî hevan no me got çare çi ye ê min ez ji destpêkê ve bawerî bi tiştekî tînim Kurd mecburin bibin xwedî otoriteyeke siyasî. Kurd divê bibin xwedî meclis, xwedî paytext bi xwe biryar bidin. Aniha dünya wextê bixwaze bi Kurdan re hevdîtinekî pêk bîne bi Kurdan re. Ne milletekî heye bi navê Kurd li Rojava navê. Welatekî yan saziyekî dünya bixwaze Kurdan bibîne ew bi kî re muhatap bibe? Tune ye. Merciyekî me tune, paytexta me tune ye. Meclisa me tune ye. Nûnerê me hene şaxisın. Ne hilbijartîne. Ne fermiye. Ji ber vê yekê pêdiviya me bi navendekî resmî heye ku bi dünya re bibe muhatap veya federasyon dibe, otonomî dibe veya serxwebûn dibe. Yani em pir tirsonek tevdigerin di mesela mafê xwe de veya daxwaza min a destpêkê de ye pêşniyaza min e rêveberê me divê vê yekê de îsrar bikin. Şerma wî tune ye. Yani aniha çima milletê me Rojavayê Kurdistanê îsrar nake nava xwe de meclisekî siyasî ava nake. Meclisa siyasî bi hilbijartin her tişt. Veya wisa ye mesela Başûrê Kurdistanê heye qet nebe di qada navnetewî de neyê naskirin jî li cem Iraqê tê naskirin. Tu Başûrê Kurdistanê di xeteriyê de dibînî Ronî çawa ye rewşa Başûrê Kurdistanê zaten ha devleta Türk gaf dimeşe. Devleta Türk gaf dimeşe. Yani bi hawakî zaten Bakurê Kurdistanê ev kêm zêde yani ji 2016 de heta 10 sal e li Bakurê Kurdistanê devleta Türk her tişt kiriye bin kontrola xwe û dibe çi li hember Kurda li şerekî çekdarî de sevketiye û kiriye bin kontrola xwe û her wiha divê derê da tiştekî dibe çi ew nelbende bû çi bû bi taybet Rojavayê Kurdistanê ev hebûna wê ev hatina Amerîka li wê derê bi hawakî devleta Türk neçar kir destê devleta Türk girê da welhasıl ev jî yani her cara devleta Türk dikeve dengê binare dema li Sûriyê ev dibe çi gelê Kurd rabû ser xwe û YPG û YPJ çêbû welhasıl bi wî hawa çawa bû dîsa pêvajoyek bi navê aştiyê dest pê kir. Niha çerbû dîsa jî jarê ew hêza Kurd ya li wê derê xwe parast û xwedî hêz bû û mezin bû û bi hawakî dibe çi ev heftê cotme hêva mesela Hamasê çêbû û bi hawakî İsraîl ketli û tevgerî İran ji Sûriyê hat qewtandin û Esad ket welhasıl ji boî Kurda li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê derfetê federasyonekeke bi hawakî li Başûrê Kurdistanê heye bû hawa ew derfet derket holê. Devleta Türk dîsa çawa kir dest bi pêvajoyekê kir. Herî pêvajoyê çê dibe bi hawakî destê Kurd tê girêdan. Welhasıl Rojavayê Kurdistanê niha tarloq bûye. Yani ev metirsiya Türkiye, tirsa Türkiye ya hebû niha dibe çi ew çareser bû û bi hawakî xuya ya Rojavayê Kurdistanê hetanî demeke dirêj eger tiştekî sürprîz nişkeve çê nebe li wê derê tu ba nayê û qirşek ji bo Kurda wê nelive. Tiştê hebû hemî çû û niha pê ve tiştekî din jî çê nabe. Ha mesele çi ye? Meseleyê jarê Başûrê Kurdistanê ye. Başûrê Kurdistanê bi taybet yani Başûrê Kurdistanê Batıl Talebanî di kanalekeke Amerîka da wisa digot. Gorê min pir şerm dikir yani şermbûnek mezin bû şerm bû
it's a tale of two cities. Bu başvuru Kurdistan'ı yani vaka bibêje masal yani tale ne çîroka kişi. Xewnekek masalekeke du bajara ye. Yek Süleymanî yek jî Hewlêr. Li goreyê min bi vî hewa hinekî başûr çû çikir. Yani digot tiştekî weke xewnekê ye. Xewnekeke du bajara ye. Yani ne devlete ne rêveberiya digot çîrokeke du bajara ye ama tabii ki tale ne çîroke. Çîrok tiştekî din e, tale tiştekî din e. Çîrok story ye bi İngilîzî tale bi Tirkî dibe masal, bi Kurdî em jî ra dibêjin خامشوك الهرم قرجداري طبعا كرديات tam jê têgotin nizanim. Welhasıl nihal bi Rojavayê ev êrişa hat ser Rojavayê Kurdistanê û ev başûrê Kurdistanê yekitiya ji bo dibe çi yani ev êriş ev çalakiyên ji bo Rojavayê Kurdistanê çêbû rêveberên Rojavayê Kurdistanê bi taybet qedepe milli diplomasî da karê meşan tiştê kir û ew tirên derbasî Rojavayên Kurdistanê bû di wan rojên weke agir da dewleta Tirk gelek dibe çi bê moral kiriye nihal hemberî Rojavayê Kurdistanê operasyonek tê meşanin û em dibîne bi zelalî em dibîne. û ev operasyon jî zêde bi hawakî destê xwe di serê hewlê destê xwe di serê Süleymaniyê didin. Süleymanî baş e Hewlêr Erbil pîse bi hawakî operasyonekek mezin Kurd kirine du hêl. Yani hem İranî hem dewleta Tirk bi hawakî dîsa Kurd kirine du hêl û destê xwe serê Süleymaniyê dide bi hawakî li hemberî Erbilê Hewlêrê operasyonek tê meşandin. Hem ji hêla heştê Şabî da hem ji hêla İranê da hem ji hêla Tirkiye da. Ev her sê mil jî bi hev re tevdigerin. û mesele Erbilê. Erbil bikeve zaten bi hawakî Erbil ya rêveberên Erbilê darbakek li hember çêdibe bikeve çêdibe zaten başûr dikeve. û ev herî dawiyê tiştê me li Kerkûkê çî zaten vê nîşan dide. Welhasıl dewleta Tirk nihal pêvajoyê dikeye û hereketa Xwecî jî zaten di Afyanî da demeke dirêj e yani xwe feseh kiriye. Lêbelê dewleta Tirk ji bawer nakem ji başûrê Kurdistanê derkeve niha di liv û tevgerê de ye çawa başûrê Kurdistanê jî ev federasyona li holê heye xera bike. Heta nîkanibe wê bi hawakî bi rêya dibe çi Amerîka jî bide hêla xwe yani Trump kesekî zû tê kirîn. Erdogan kane Trump bikire wexta tiştên berjewendiyên tiştên Trump bixwaze Tirkiye bide Trump çawa li Rojavayê Kurdistanê dît hinekî ew pêk hat dibe ev tişt ev operasyonek li ser başûrê Kurdistanê jê ye. Ama li vê derê hewceyê çi bibe? Li vê derê hewceyê çi bibe bangawazî çê dibin herkes dibêjî işte bira kongreke netewî çê bibe. Piskirêka Kurd ne piskirêka kongra netewî ye. Ez wê bibêjim. Piskirêka Kurd piskirêkeke ruhekî netewî gerek hebe. Ruhekî netewî. Yani ev siyasetmedarên Kurd ruhê wanî netewî kême. Ruhê wanî kurdewarî kême. Di vê mektebê da di vê malê da di vê argunî da mezin nebûne. Di wan da gîret da şîrê helalî Kurdî kême. Hewceyê berê kongreyek netewî çê bibe hewceyê ruhekî netewî ava bibe. Siyasetmedarê Kurd da ruhekî netewî hebe ava bibe. Sekinekeke netewî ava bibe. Yani ji bo daxwaziya dagirkeran û polîtîkên şaşiyê ku tu zanibe wê li hemberî hebûna gelê Kurd be serê te jê bijî gerek tu li hemberî birayê xwe li hemberî kûçka xwe nekeve li bû tevgerê. Wexta mesele bû Kurd Kurdistan bû pisikek Kurd bû seyekî Kurd bû hespeke Kurd bû bizineke Kurd bû kevirekî Kurd gerek herkes destê xwe bide hev. Ev jî hîn ruhekî netewî nav Kurda da ava nebûye. Lewra netewîna Kurda da pirsgirêk heye. Ew qas stûr û zehmê nebûye. Hewceyê ruhekî netewî ava bibe. Mesele bibe Kurdistan ji çi ol îdeolojiyê be. Ji çi ol îdeolojiyê be gerek dilê te sewî bêşî gerek tu nehevkelê wî bê qebûl neke. Planên qirêj yek li serî wî kiçê bibe gerek tu qebûl neke. Ev di Kurda da kême. Pirsgirêka Kurd e dîrokî heta niha ev e. Bawer dikim em yani bi taybet di şerê Kobanê 2014 da ev pirsgirêk dibe çi yani ev ruh hinekî hatiye cebrandin hinekî ava bûye hewceyê em ji niha pê ve vî ruhî çawakaniyên Kurd bike. Di vê derê de yê her roj darbê li vî ruhî dike çapemeniya Kurd e. Çapemeniya ser navê Kurd weşanan dike. Pek nake ez nabêjim ya vî hizbî û ya vî hizbî û ya vê hêlê. Ama kî be her kî be
çapemenya Kurd be bingeh li holê heye ji debek dirêj da zbîtînin ziman û ji ruhê yanî ji bo yî berjewendiyên şexstan berjewendiyên ol û îdeolojiyan û vir da wê da bi hewakî tu yanî nahêle agahiyên dibe çe vî ruhî aşî civaka Kurd sosyolojiya Kurd nake. Çünkü mesela yani şertî çapemeniyê yekemîn çi ye tu civakê şiyar bike tu bi hewakî civakê weke çemekî rê bidê tu bixwaze ku da here bila wê de here. Kurdê di vê derê de hewqas pergende perîşan bê bask û per hewciye ye tu tek tiştê herî mezin yani herî girîn tu ruhekî netewî nav Kurda da heva bike. Çapemenî ji vê dûr e û nika nêzî wê jî bibe yek. Çima nika nêzî wê bibin? Kesê bên pisporin. Kesê li vê derê da dibe çe yani ne xwendinin, ne dîtînin, ji nûh ve ava bûnin, xwe ava nekirinin û welhasıl ji bo yî berjewendiyê xwe ya şexsî kanin her şaşiyera çepika lew bike. Pirsgirêka herî Kurd mezin ev e. Di vê derê de me anî ser çapemeniyê ez dixwazim gotinek kim bibêjim ji bo yî Başûrê Kurdistanê. Ev xetayê çapemeniya Bakurê Kurdistanê dikir hetanî îro û di encama vî xetayî da civaka Kurd hemî êdî Tirkî Kurdî jî bîra kiriye bi Tirkî di nivîsîne û Tirkî. Ronî berî ku tu behsa Başûr bikî kap destûrata İlham Ehmed çi dibêje me hema godar kin? Fermo. Bawarnamên ê dibistanên ê rêveberiya xwe ser. Evana melhev kirî ku musadeqat ser çê dibe. Heta yani şerع bi xwe gotiye eva mewduekî yani mijarekî ku nîqaş tê de nabe. Hatiye erêkirin. Yani ziman neyê qebûlkirin nabe. Perwerde mafê perwerde neyê qebûlkirin nabe. û di serê her kesekî da di dibistana da dibe, di malan da dibe, di sûkê da dibe, li her derê gotiye ki ev li vê welatî tenê Ereb dijî. Ji bo çi ji wê çi bitirsin mesela? Me tirsînê wê çi ye ku eger Kurdekî bi zimanê xwe perwerde dît? Bawernamên ê dibistanên ê rêveberiya xwe ser. Evana melhev kirî ku musadeqat ser. Mamoste, dixwazim vê digotin bêjim çünkü ev mijar berê hebû. Tamam. Yani ji me re dibe colanê gotiye di vê derê da pirsgirêk tune ye. Ez vê sozê melhev kiriye nabe mohr û îmze kiriye mohr û îmzê rê me bidime. Colanî ev peyman mohr û îmze kiriye Kurdî wê zimanê serbest be di mekteba da di her lêde da ya na melhev kiriye gotiye û zaten ev tişt berê gotiye gotiye nabe. Kurd heger îro jî hîn bi vê meselê bi hîn filan kes gotiye û filan kes gotiye. Heger wa be mala wî xerab ye. Revana hemî karê xwe berdin. İnsaf. Mohr û îmze heye. Em dihêlin ser însafa xelkê mafê xwe. Ya aybe vê gotinê bibêje gotiye çi ye mohr û îmze heye. Hev peymana nambera wa da hatiye îmzekirin heye. Derxan holê bibêjin mel ser vê dibe çe mohr û îmze kiriye colanî ev tiştê me mohr û îmze kiriye gafê şîna davêje dibe çe vê pêvajoya heye dixi xeteriyê nas nake. Na gotiye ya aybe gotiye çi ye? Mamoste dengê te nayê. Rast e divê naberê de tu behsa Başûrê Kurdistanê dikî tu pêrat kirî rojhilat jî bixî mijar komeleya yani dibe em bînin bîra temaşevanên xwe ku îro 16 salvegera darvekirina Şîrîn Elemhulî Ferzat Kemanger Ferhed Wekîlî Elî Heydariyan e ev şoreşkerên me însanên me ewladên me bûn hatin darvekirin ji aliyê rejîma Îranê ve û piştî wan dîsa bi sedan keç û xortê me hatine darvekirin û hê jî di dorê de însan hene em jî dikin zarezar însanê me ranabin ser piya xwedî li gencê xwe ê şoreşker dernakevin. Kerem Ronî. Mamoste divê wesilê dibe çe bejna xwe ber Ferzat Kemanger û rêhevalê wîna yeke divê warê da canê xwe danin ez bejna xwe ber wan ditewînim û ber xwederên rojhilatên Kurdistanê yeke di çepera danin yeke derketinin çol û çiya da ku ji bo mafê gelê Kurd ji bo hebûna Kurdistanê ji bo parastina Kurdistanê xwedî gotinin û bi hewakî tiştekî dikin bejna xwe ber wan ditewînim. Ev xetayê Rojavayê Kurdistanê bû ev hewceya rojhilatê Kurdistanê tu şervanê Kurd vê qebûl neke.
zaten ez vê jî bibêjim Rojhilatê Kurdistanê ne Rojavayê Kurdistanê gelê Rojhilatê Kurdistanê tu rê nabe tu ol û îdeolojiya û partiya û virda wê da li gorî xew û xeyalên xwe bi hawakî çîvirbin yani wana hemî gel vê qebûl nake ama min dixwest ji bo Başûrê Kurdistanê çapemeniya Başûrê Kurdistanê tiştekî binî li gorî min ev gelek girîng e çünkü ev xetayê çapemeniya Kurd ya ki li Bakurê Kurdistanê kir her tiştê xwe bi Tirkî her tiştê xwe bi Tirkî hêdî em dibîne li Başûrê Kurdistanê jî çêdibe yani rûdawe 24 Kurdistan 24 e û nizanim Kanal heştekî beşên Tirkî jî vekirine beşê Tirkî jî vekirine bira veke ne meseleye dibe veke ya hew qas aktif girek nebe hew qas aktif nebe dibe ji rojê du nûçeyên girîng hebe sê nûçeyê girîng hebe tu têxê yekî derheqê Tirkiye da be an derheqê Bakurê Kurdistanê da be hinek hêlên me yê weke Dêrsimê dibe belkî bi mînak bi kurmancî belkî tam nizaniben yani zaravê kurmancî ez qala Kurdî nakim dibe tiştekî tu wisa bike heyran li hewceyê tu bi Tirkî bike na warê here bi Kurdikî bike zazakî bike yani Başûrê Kurdistanê ev xetayê çel sal e em li Bakurê Kurdistanê dike medyaka bi Tirkî hêdî Başûrê Kurdistanê jî çapemeniya wê jî berî bi wê ladere rûda û Türkçe nizanim dibe çek Kurdistan 24 24 Türkçe nizam adın Türkçe û adın Türkçe gelek aktif e ji Kurdiya ji beşê xwe ne Kurdî aktiftirin ev xeteriya ki mezin e hewceyê Başûrê Kurdistanê nekeve vî xeta ev jî ez zanim yani çima dikevin vî xeta ji ber weke dibe çe weke di pêşbirêkê danin li hemberî medya Bakurê Kurdistanê tevgera apojî yani bi hawakî em jî dibe çe xwe bigêrin Kurdên bi kurmancî nizanibe Kurdên an bi Kurdî nizanibe ev şaş e ev şaş e me dibe çe weke tevgera apoyî xwe jî vê argumî da mezin bû me ev xeta kir ev xeta hewceyê li Başûrê Kurdistanê nebe Di vê naberê de em cih bidin sîpan hemû jî ka ew çi dibêje vê derê deqekî tamam tiştekî balkêş dibêje خطری هری زده بحث لیستوکین اج داتر دیکن و دخوازن در نوبره ما و عربا دو فتنه در بخینن اما اسرائیل yani vê derê de ez bar dikim behsa wan xortên me ê ku çûne tabela anîna xwarê behsa wan dike yani dibe dixwazin fitne derbixin yani ez hêvî dikim ku bibêje ew mirovên Şamê ku tabeleya Erebî anîne xistine şûna tabeleya Kurdî wan fitne fesadî derxistiye ez hêvî dikim wisa bibêje kan gol bidinê çi dibêje ê ku fitne fesadî derxistiye kî ye sîpan hepa haqete ji bo kî dibêje fesad fitnekar خطری هری زده بحث لیستوکین اج داتر دیکن و دخوازن در نوبره ما و عربا دو فتنه در بخینن اما اسرائیل ادعانه که ام سوریه لینم سوریه و ام جو سوریه قط نابن در ناکبن سوریه به همون رنگی خوشگه سوریه به تایبت کرد و عرب و پیگواتین دیتر دناف حمله دا مروتی هیا اقربتی هیا ام باور نکن یعنی گل سوریه تبایی و گل کرجی ایدی خودی وی وعینه و ناکبن نابن عادت فتنه کی وی رنگی دا به مناسبه وکو هیچ زانن ما بری خطری هری yani tişta ku sîpan hemû dibêje bi salan e li Tirkiye revebirên dewleta Tirkiye dibêjin em eqrebayê hevin em xizmê hevin me em ji hev zewicîne em ketine nava hev ji ber vê yekî pêdivî tune milletê Kurd bibe xwedî heqê xwe heqê milletê Tirk çi be ê Kurda ew e yani heqê ku dane Tirka ya merûv tu dibînî Ronî merûv şoq dibe merûv nizane çawa îzah bike ya yani yani bahsa keviye nakin
Çima madem ki em xizm ve akrabay hebe, madem ki em ketina nava hebe, madem ki fitne fesadi tüne ve derim ve kevi hebe ya çiki Türka hebleyi Kurdajı hebe, çiki Araba hebleyi Kurdajı hebe. Ve fitne fesadi çiye? Yani eku vekheviye reddikin fitne fesadiye derdim. Yani nizanım mantıka mevse hevale meçme usan ne nizanım. مامۆستا yani ez bixwe hêvî dikim yani min ez bixwe vê bawerim yani û rastî jî tiştî jî ne bawerim wê jî bibêjim lê belê ez hêvî dikim hawê min got wî hewa bûye yani çawa wî navata tu qala şer davanda bike na îro fermandar Sîpan Hemo nikane derkeve bibêje na ez meydanê dixwazim gerek ew ablem ew gerek ew panel wê derê be nikave bibêje ama وەک te got gelo hewce bû jî yanî vegotana hine wisa bigotana ez bixwe dibêjim yanî bi hewakî hinekî mecbûr e hinek dibê çi nerm bide ber ez bixwe wisa dibînim ama hewceyê divê dirê de mirov hinekî din zîrek biaxife yanî gelê Kurd jî neyîşîne bibêje hin ji hêla dibê çi naqokek li holê heye mirov kana wisa bêje naqokek li holê heye lê belê em dilû tevgerê din dawke em vê çareser bikin yani em Sûriye'nin em jî perçakî Sûriye'nin gelê Kurd jî dibê çi xwediyê vê axireye û gelê Ereb jî em tev hev cîranê hevin dost û birayê hevin naqokek li holê heye lê belê kesên rêvebir em weke kesên rêvebirên Sûriyê dilû û tevgerê dawke em vê çareser bikin daxuyaniya herî maqûl wê ev ama yana tu rada gelê Kurd sûcdar bike tu bibêje na bi hewakî dixwaze nizanim hinek fesadiyê derxine hinek nizanim çi bike û heger tu vê ciwanê Kurd ra bibêje ev pir xeterî ye ev pir şaş e ê min ez bixwe wisa naxwînim ez bixwe dibêjim qey rêzdar Sîpan Hemo bi hewakî migot ya wata tu qada şer dawenda bike tu mecbûr e nerm bide ber tu mecbûr e bi hawê yê tel hemberî wenda kiriye tu mecbûr e bi hawê wî biaxife wekî din çare te nîne Tiştekî heye yani insanên şervanên wekî Sîpan Hemo em nikarin vê derê ji niyeta wan bikevin şüpheyê van însanana emrê xwe dane li serî cîranê şer kirine ev însanên şoreşgerin welatparêzin însanên fedayî Kurd Kurdistanê ne yani wextê ku em behsa tiştekî dikin em niyeta wan naxin nîqaşê niyet sedî sed welatparêzî ye li vê derê şiklê xwe îfadekirinê hinek problem e şiklê xwe îfadekirinê yani ji lehengiya Sîpan Hemo û hevalê wî şikametine mêrek 20 salê xwe daye vî şerê nav da mezin bîye niha Ronî pêyedê derheqê daxistina tabeleyê de daxuyaniyekî daye bi destûra te ez ema bixwînim hê jî me çi dibêje dewleta Tirk niha zihniyeta înkarkirin û tunekirina hebûna Kurdan dimeşîne binêre basa dewleta Tirkiye dike peyede Partî Yeketiya Demokratîk di derbarê tabeleya qesra dadê de daxuyaniyekî weşand diyar kir nerazîbûn bertek helwestên di derbarê wê tabeleyê de ji bo tevahiya Netewaya Sûriyê giring e peyedê got em bawer dikin derxistina zimanê Kurdî ji tabeleyên li ser qesra dadê ne li hev hatiye bi ruhê van peymanan re yani tiştekî dervayê peymanan e nivîsandina tabeleyan bi zimanê Kurdî xurtkirina serweriya Sûriyê temsîl dike peyedê pêşrast kir ku nivîsandina tabeleyan bi zimanê Kurdî xurtkirineke rastîn ya serweriya Sûriyeyekî temsîl dike nikare weke kêmkirina wê were hesibandin her wiha naskirina zimanê Kurdî wekî zimanê fermî yê Sûriyê gaveke neteweyî ye binêrin naskirina zimanê Kurdî weke zimanê fermî nabêje zimanê neteweyî zimanê neteweyî cuda ye ê fermî cuda ye aniha rêvebirên Şamê dibêjin tenê erebî fermî ye ê din qedexe dibe vê derê peyede îsrar dike pir baş e di dawiyê de peyedê bang li hemû Sûriyeyan kir ku têgeha dewleteke neteweyî ya demokratîk qebûl bikin ew xwast daxuyaniya gelek maqûl ev divî şert û mercî de dibê çi divê zehmetiya daxuyanî ji vê daxuyaniyê baştir kurttir pak û pakiştir dîne ez bawer dikim Sîpan Hemo jî niyeta wî
Ev belki tam Kurd nani be ziman. Yani ez bawer dikim ev kesên provokasyonên çê dike ew weke dewleta Tirk wê nîşan bide. Yani wa ciwanên Kurd nîşan nade. Ez xwe wî baweriyê dam. Ya di wê da an jî di wê daxwaziyê da min. Ya îro gelek mûçe hebûn îcab nakem hemiye bibînin ji ber ku mijara me hesas e. Niha ji ber wê gulebarana doh ya di şahiya pêşwazîkirina esîran de du ciwanên me hatin kuştin. İnsanê me pir ecêb in. Pêşwaziya şervanê xwe dikin ê esîr û gule direşînin hewayê. Beriya niha pir cara PYD şiyar kiribû, rêveberiya xwe ser şiyar kiribû, me di kanalê xwe de got ama însan gule teqînin. Du însanê me mire. Yek ji wan zarokekî diviya bû îro biçiya Efrînê. Neçû. Ya. Heft welatî birîndar bûn li Qamişloyê û du jî şehîd bûn. Zarok. Binêre. Yani ev e wekî din ez hemen peyamên hevala binêrim. Tu gotinê xwe kerem ke te behsa Başûrê Kurdistanê dikir wesa gotin ket naberê û te behs nekir. Velhasıl yani devleta Tu behsa şer jî dikarî bikî. Şerê Amerîka û Îranê bi dawî bû, çi bû? şer bawakî niha çawa dibe çe proje yani çawa weke li ser navê lihevhatinekî di navbera rejima Şamê û Rojava da çêbû bawakî teslîm girtin bû. Aynı tişt aslında Amerika jî Îranê dixwaze. Yani dixwaze bi hawakî hinek şert û merca diber dibe vana qebûl bike. Ta ku ez tara şert nekim. Zaten Amerika û İsraîl li axa Îranê tu baregehên eskerî, tu navnîşanên eskerî yê lê nehatibin xistin tunene. Di dîrokê da şerekî Rûsyayê hewayî da di dîrokê de hîn pêk nehatiye. Yani li Kuderê qereqolekeke polîsa nizanim ê hebe yek jî nemaye. Niha li hewa Amerîka û İsraîl tiştekî Îranê xe nemaye. Tu fam dike? Welhasıl lewra niha ew dixwazin bi hawakî Îranê şert û merc didin ber teslîm bikin. Îran jî hinekî li ber xwe dide vê qebûl nake ama Îran jî bawer dikim heger Trump bi îsrar be netirse ji tedî da ku ji bo helbijartinan an her wiha Îran wê teslîm bêgirtin. An yana şerekî wê çêbibe qapkekî din deryekî din wê ji Îranê re vebe hinek hêzên din wekin hêzên Kurd wekin hêzên Belûcî wekin hêzên Ereb ew bi hawakî wê têkevin li wî tevgerê û belkî bi pêşentiya hinek hêzên Amerîkayê an bi hawakî din. Velhasıl yani İran bi vî hawa zaten rejim nemaye. Yani rejim ket İran neketiye rejim ketiye fakat eger îro jî Amerîka û İsraîl destê xwe ji Îranê vekişîne û şûn da herebêjina pê ve mişer nakin İran bi vî hawa nikane dewam bike nadomîne. Yani di Îranê da qirkirinek mezin wê çê bibe zaten didome yani her roj çiqas kesên muhalîf tên dardakirin û dibe çe di vana da jî pirê xwe Kurd in yani serkêşiya vî karî dike Kurd in yani Kurd şer yani me digot ya Kurd şer nekir jî dîsa Kurd qurban e. Kurd şer bikire jî dîsa wî dibe çi batana kuştin yani şer yani Kurd şer bike neke li Îranê ne mesele ye. Kurd wê qurban be. Kurd wê qurban be û Kurd dibe qurban. û hêzên muhalîf wê qurban be û dibin qurban. İran ji niha da çi dike ji niha da êrişek dimezin ser van kesên muhalîf pêşengên muhalîf yek bi yek tespît dike û digire da ku sibê çalekî li hemberî me bi hawakî çê nebin organize nebin yani kesên va çalekena organize dikin kesek niha li Îranê nema hemî ajantiya İsraîl dibin navê hinceta ajantiya İsraîl da yek bi yek hatin girtin hatin kuştin. Velhasıl rewşa Îranê wisa ye şekî mirov vê jî nemaye. Ya pir zehmet e mirov temaşevanên xwe razî bike zanî. Yani ez aniha wextê tu daxivî ez peyamên hevala godar dikim. Mesela yek ji wan Birêz Delal Güç dibêje ji vir û pê ve ez te temaşe nakim. Tenê tu mabûyî me temaşe dikir. Dibe çünkü sipan hemû hemî xeyalê min ser û bin kirin.
خویای مجی هنک پس نسیبان همو دا و یا حوالی me jine mêre tam nizanim Rezdar Delal güç ez dixwazim tu li me temaşe bikî ez naxwazim temaşevanê xwe min bikim ez dixwazim tu temaşe bikî ji ber ku ji bo me mühîm e însanên me tehemûlê hevû dibikin gelek mühîm e yani pir rehet e tu bibêjî ez temaşe nakim ez vî fikrî naecîbînim me gotiye azadiya fikr û raman azadiya xwe îfadekirinê ev însanên ku îro Rojavayê Kurdistanê bi rêva dibin û bi rêve birine di dema xwe de pir lehengî kirine ji mirinê heftê û heft cara filîtîne wana em mecbûrin ji wan re rêz û hurmet bigirin lê wextê ku em şaştiyê wan jî dibînin dibe em bibêjin vê derê em serxeta netewîne em şaştiyê fermandarê xwe ji wan re dibêjin em şaştiyê wan dibêjin kê masî wan Me dibêjin şaştiya wî got daqaniya wî şaşbûn tê hebû mehanîzman. ha vê derê wextê ku em tiştekî dibêjin em naxwazin însanekî ku 30 salan şer kiribe leheng be qehreman be ji nişkeva ji ber beyanatekî xwe em bigirin û hemî bavêjin çopê veya dibe bêwefadarî veya dibe bêînsafî nexweş e ji ber vê yekê delal ez bêjim hevala delal hevalê delal nizanim lê ez dixwazim tu jî li ser vê rêyê bî tu hurmet nîşanê însanan bidî însanekî ji ber beyanat kerem kerin Dixwazim vê de digotan bêjim na an nikan ha em vê jî yanî tînin ziman em nikane hema dibe çe yani bi hawakî ev kesên rêvebirên Rojavayê Kurdistanê jimatiya wan bike çünkü em ne ew kesin em ne ew kesin yek em vê nakin serî sed em vê nakin ama em vê jî dibêjin rêvebirên Rojavayê Kurdistanê ji serî heta binî yek bi yek di sinifê daman ji serî heta binî çünkü îro ev rewşa vê holê de berpirsiyarê wê dawiya dawiyê yê li qadiyê ew bi rêve dibirin ew e ev hesab xeta keve şaşiya keve dibe çe kêmasiya keve hilkişandina keve xeta ji sîpan hemû wê bê xwestin wê ji Aldar Xelîl bê xwestin û wê jî İlham dibe çe bê xwestin wê ji Mazlûm Kobanî bê xwestin zaten gelê Kurd jî dixwaze em vê dibêjin ama ev nayê wataya kemî dijminatiya wan bikin zaten di şer da birîn bûne zaten li hember dijmin dibe çe bi hawakî ketine tengaskî em kesên Kurd û Kurdistanê diparêzin em dibêjin bijî Kurd û Kurdistan em her nîjar wî Kurdê xwe yev 30 sal şer dike em jî her ser dalê bide em vê nakin delal dibêje delal bersiv daye dibêje ez ji kerba giriyame yani ji elê heye bawer dikim ya ez fehm dikim ez hesê te fehm dikim pir însan telefonê me dikin xwe îfade dikin yani medya me ya civakî heqeten ji Messengerê Twitterê pir mesaj tên di vê naberê de hevalê min Perwer Armet bawer dikim hinekî şikiya bû ji min doh pirtûka xwe ji min re şandibû ew jî ji ber nivîsa Cemîl Oğuz me rexne kiribû hevalê ha min ser vê nivîsê du deqa biaxivin deqekî viseke ez viya mezikim îja Perwer Armet Awsa ha nivîse ve tamam deqekî kame çawa kiriya tamam ez viya jî rakim em ser biaxivin niha Cemîl Oğuz hevalê min ê nivîskar rêvebirê diyarname rexneyekî nivîsandibû li ser hevalên me ê rojnamegerên Kurd ku Tirkî xwe îfade dikin malperên ku bûne Tirkî rojnameyên ku bûne Tirkî îja xwezî me bernameyekî sax li ser vê çêbikira bi Ronî ji ber vê yekî 2 deqe terê nake îja navê pir kesat tê re derbas dibe navê Perwer jî derbas bû bawer dikim hinekî zimanek samîmî bikaraniye Perwer şikiyaye naxwazim hevalê min Perwer bişkê ji ber ku Kurdiya wî acayîb xweş e em jî wî teşvîq dikin em jê dixwazin ku ji vir pêve nivîsî xwe daîma Kurdî binivîsîne tabî ne problema me yani çiwa dixwaze mîna xwe bike lê tabî pêşniyaza me bû yani îcab nake bixeyde ji ber pêşniyaza me yani kerem keronî yani
دبیش جمیل اوغز ویده سلام خواجه داشتیم هنکی برنگ نیقاش نزانه راستی از دشوپینم یعنی دبیش دیارنامه دشوپینم و کلک فرمت من حسب نام جراحیه لبلي منجي في صاوي دركات مخن فقط ومن برسوج دائما تويتر برسوج جبرك دبيتشا 2023 هذا ذات مجال من نفسان دبو فقط هين فرح وفقط من قولك ناقص دبو وقاجنا دي تبان دبو من جعلكانيا في مسألة قلت يعني ام باكور الكردستان هي ام اسيميلاسيون ام تشوا هاتيه هواكي بيشمه وم هركس يجيب تركي دي نفسينا يانا شخص دبي شاب پرور آمد به کردی آم به ترکی بنفسینه او نه پرسگیری کامنه او پرسگیری پرسدراری وی نده نتوکیشی چونکی تشتکی شخصیه و آن دبی چه بدران داره به کردی آخفیه به انگلیسی آخفیه به آلمانی آخفیه نفسان دیه حوجه هگر کدو خباتك قوي دبي شاد عربونك كردي دا مزن بوبا شيري كردي بخوار با حوجه حلال در كذا وكرديجي بنفسي ليه بلي نكجي خير على خير نفر مسألة دبي دا بارتي وريخستن اوايين كرد سازيه كرد يك بتركي ان بعربي ان بكشي خال اول يانا از ببيجم راستي ونظام نوبل ونظام دويتش پرور ونظام روني بتشما بتركي نفسينا يا تشما بالماني بتشا باغي من اف ارزان ام حركه كان بيش هاجر وقت قال ويدري بخطا فاش شوبا جاي بيره وقت توج سريدا هاجر نكان بفي بين الزمان وخشك بريك وبيك دبيتشا كلام اخوك الشور بكاربين راستي بين الزمان جي رقمية يانا نفيسا جميل ووز جيداية ونفيسا قباشة ورقمية ويجي جيداية فقط كيمة وناف نشانا جخورا كريه نشان آن نشان داية لغوري من كيمة چونكي چاوكانيا هين مزن هي چاوكانيا مزن چيه لباكوري كردستاني يعني تج دبي چه جسرخبون دا بگره تج ينيا شام دا بگره تج مزپوتاميا دا بگره تج جنها دا بگره تج özgür politik دا بگره تج an دا بگره ونظام چه دا بگره وانا حمي بتركينا پرورده من جوینه من جواکه من حمي بتركينا داخلاني من چاپمنی جسری حتی بني حمي بتركينا وانا اصل وقت تو فيجن دي تيبا ببينه وخا چندي چند ربني وكا روني يدنك يعني طبعا خد جمله تشتغل ودي يعني مثلا لا خاص كثير من هناك بدم اجي رقنيه نفيسها ويرجيدا يا نفيسها كخورتا حوجيه مروف بنفسنا لوقت راستيا في مسألة مروف بتشوك بنفسنا وهناك تشتي نهت كسن برتقال بتركي نفسان دم ان بانجليزي ان بامريكي ان دبيش بالماني يعني زياده وانا تك هدفي لقوري من نخوشه يعني چونكي ناره چاره سري ليه رقنيه خدا جميل ووز مافداره وحوجيه دي رقنيه محمي بكن بخوا مجي يعني هم ونفيس اخوان من دبيتش بلاكر ومن وكب دبيتش برسوجي يعني داوي مغوت يعني استبل بيو هواكي دبيجه يعني راسته الرقنيه فلان يعني جدا فقط كيمه يعني حوجيه قابدي تا قولك دينجي و لي برسوجي دام جامعه برسوجي وي هنا كي بيوان نقاش دور بون يعني چونكي ايمن از كرديج ده نفسينم يعني من çiqas بتركي نفسان و مهاو قاس بكرديج نفسان دي روني بكردي دا خفه بكردي ده نفسينه ابديزاني دبا اما دمجاري بوليتيكا دا بوليتيكا گنجاو يا باكوري كردستان دا محاطب من از دخوازم او فعم بكن جبرجا محاطب من بتركي دا خفن بتركي دجين بتركي خوناد بين از بتركي ده نفسينه وقتا مسئله پیواجوی مسئله نظام بسکریکا باکوری کردستانی به وردا به از جگارا دنفسینم از گولکرا دنفسینم لورا از زمان گاز دنفسینم ولی حاصل یانا از بکردی دنفسینم ویجی بکردی دنفسینم چروک بکردی دنفسینم او از بچه بنفسینم جی مسئله نشخصیه دیسا جمیل اوز کسی کی سلاوی خوش را دشینم خورتل برخوردت کردی دا اصرار دکه دیارنامه حوجه هم تف بشوپینه و امجی فایده ببینه و امهیم مزن بکن درین کسین کردی با خفه کردی دا اصرار بکه
malperên bi Kurdî binivîsîne cîwan serserê min e. Çünkü em zaten tev vê dixwazin. 20 sale malperek li ber xwe dide tenê Kurdî dinivîsîne pir xweş e serkevtiye jî û piştgirî jî ji tu derekî de nagire. Vê derê de rexname ji bo saziyên me ê ku li ser navê milletê me dixebitin bi perê milletê me xizmetê didin. Waxtê ku tu Tirkî xizmetê bidî mecbûr dibe mektebê tê tu mekteba Tirkî ve bikî. Çünkü rojnamegerên zarokên Kurda, tu zarokê Kurda tînî dikî rojnamegerên bi zimanê Tirkî. Tu mecbûr gramera Tirkî, diksiyona Tirkî, zimanê Tirkî, tu ders didî wan gencên me ê Kurd, tu wana fêrî Tirkî dikî. Wana heyf e, yani hemî çi bi perê me. Halbuki tu dikarî akademiyên Kurdî ve bikî, rojnamegerên Kurdî ve bikî, yani akademiya rojnamegeriyên Kurdî ve bikî. û çaxê tu mecbûr dimînî dersên Kurdî bidî gencên me, zarokên me. Çi dibe di dawiya de hemî saziyên me aniha hatine dagirkirin ji aliyê rojnamevarên Tirkiye xev ve. Êdî Tirkin, Erebin, Kurdin mesele ne ye ve fıkh nake ji xwe. Mantalîte êdî Türkîze bîye. Çi dibe însanên mîna me jî ê hakimê Kurdî, ê ku jiyana xwe ser Kurdî birêve dibin, ew jî dibînin mala xwe de bi îmkanên xwe şexsî birêve diçin. Çima? Çünkü saziyê me Kurdî tune ne çünkü hemî ketine destê Tirkiye axêv be. Mala te ava Ronî Riha gelek spas dikim. Li vê derê dixwazim digotina bikim yani yek wekî înfowelat jî yani Necat jî demeke dirêj di Kurdî da bi ısrar e û dibe şopîne karê xwe dike. Her wiha Cemîl Oğuz yani diyarname ew jî bi ısrar vî karî dike ev kesana rexnê wan di cîlanin rexnê wan eger rexnayekî wan hebe rexnê wan bira nekî xurt be ne hewqas biçûk be ne kêm e yani welhasıl silavê xwe ji kesên di Kurdî da ısrar dike û serî da diyarnamê silavê xwe ji wan dişîne rexnê wan di cîlanin. Xatirê we silav rêz hevan. Dem baş. Spas Ronî.